Proseya erebkirina Rojavayê Kurdistanê me ji we re amade kiriye çawa dest pê kir, li ku sekinî? Berî krîza Sûrî yanî berî 2011 an Rojavayê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê projeya sereke ya erebkirinê projeya Zinara Erebî yan jî El Hîzam El Erebî bû. Piştre edî bû tiştekî din. Yanî bi Hîzam El Erebî re newestiya Efrîn jî kete navê. Projeya Hîzam El Erebî yan jî Kembera Erebî, Zinara Erebî jê re dibêjin, roja 24 Hezêrana 1974an bi biryara Serkirdayetiya Partiya El Be'es hate pejirandin. Biryar hejmar 521 bû ya Partiya El Be'es bû. Edî bi temamî hate qebûlkirin, hate pesindkirin. Li gorî wê biryarê, 40 mêtingeh yan jî mistewtene, mistamere çi jê re dibêjin bêjin, ji erebên hawîrdekirî yên Reqa û Helebê li ser axa herêma Cezîrê hatine avakirin. Yanî mal di nava zeviyên Kurdan de, di nava gundên Kurdan de ji ereban re hatine çêkirin. Ew mêtingeh, mistewtene bi piraniya bi pehnayiya 20 kîlometran bû, dirêjiya wê jî 275 kîlometre bûn, ji Dêrîkê heta serê Kanî çû. 12 mêtingeh li Dêrîkê bûn, 12 herwiha li Qamîşlo, 16 li serê Kanî, 729,511 donim zevî li ser wan erebên hawîrdekirî hatine dabeşkirin. Erdên Kurdan dane ereban. 4089 malbatên ereb yên hawîrde êdî li wan mêtingehan, li wan mistewtanan hatine bicîkirin. 189,445 donim li herêma Dêrîkê, 264,900 donim li herêma Qamîşlo, 275,166 donim jî li herêma Serêkanê dane ereban. Piştî dagîrkirina Efrînê êdî tiştekî nû erebkirineke yanî gava duyem ya erebkirinê dest pê kir. Yanî piştî sala 2018 piştî ku Efrîn hate dagîrkirin. Li gorî zanyarî û amarên rêkxistinên mafên mirovan li Efrînê ku 800,000 nişteciyên wê hebûn, xelkê Efrînê hebûn, piştî dagîrkirinê 132,000 kes li Efrînê man. 668,000 xelkê Efrînê yên resen yên ku Kurd bûn li wê derê hemû hatine koçberkirin. 415,000 erebên hawîrde li şûna xelkê Kurd hatine bicîkirin. Piştî erdhejê ew hejmar edî zêde bû. Li serê Kaniyê 275,000 nişteciyên resen yên Kurd hatine koçberkirin û kar li ser planekê tê kirin ji bo bicîkirina erebên hawîrde yên çi, yên kî, yên ku ji Tirkiyê têne vegerandin li Efrîn û hinek cihên din yên Rojavayê Kurdistanê wê werin bicîkirin. Yanî ne Kurdên Efrînê ne Tirk wana dibe li Efrînê bicî dike. Ne Kurdên Serê Kanê ne Serê Kanê ne ku li Tirkiyê dimînin Tirkiyê wan dibe li Serê Kanê bicî dike. Nexêr. Erebên din in yên ne yên herêmê ne Tirkiyê wê wan bibe li herêmên Kurdî bicî bike û ev jî hûn dibînin cim tiştekî din ji we re bêjim. Çima belkî hûn bipirsin ew hîzama erebî yan jî zinara erebî derbasî Kobanê nebû. Çima derbasî Kobanê nebû? Ez vê ji we re bêjim. Ev heye gelekî girîng e ji ber ku ev ji bo tarîxê mirov bêje Kurdekî Kobanê hebûye nehiştiye ku hîzama erebî yan jî zinara erebî biçe li Kobanê were bicîkirin. Navê wî Cimo Elhemik bûye. Cimo Elhemik kî bûye? Cimo Elhemik erdê wî yanî hîzama erebî, zinara erebî serê kanê dest pê kiriye xwestê biçe Kobanê lê Cimo Elhemik erdê wî li wê derê bûne erdê xwe mayîn kiriye. Erdê xwe mayîn kiriye. Erebên ku xwestine derbasî Kobanê bibin li ser erdên wî mayîn bi wan de teqiyane, sekinîne ji ber wê kê jî zinara erebî derbasî Kobanê nebû. Em ê carekê bi ferehî li ser vê mijarê biaxivin.